دگل درخستنا کۆمەڵە دەولەتە ئیسلامی داعش ji Iraq û Sûriya civakên kêmaniyên olî rasî tirsa jinavçûnê dibin. Nemana baweriya wan bi civakên dorûber û wêrankirina aboriyê wan û nebûna xizmetên binemayiyên jiyanê wê tirsê mezintir dike. Berhevankarên mafê wan kêmaniyan erkê parastina wan dê xinstoyê civaka nêfneteweyî. Eger cîhan nerabe serxwe û parastina êzidiyan dabîn neke, wan rizgar neke ew namînin. û êdî kêmaniyê nemusilman di çend salan de li Iraqê namînin. Dr. Amy Elbim, yek ji wan berhevankarên Emerîkiya piştî hêrîşa Daeş li ser Şengalê xwest xizmeta êzidiyan bike karê xwe. They have told me we don't need foreign troops on the ground. Ew dibêjin min me serbas nevin, em dikarîn beravaniyê ji xwe bikin. Lê me pêdivî bi alîkariya derve heye, bi çekên beravaniyê. û ya ji hemû yê girîngtir me piştevaniya firokên hêzin hevpeymana divêt. Da ku snûrên me parastî bin û em nebîn armanca êrişeka din. Ev çalakvana Emerîkî mijûrî çapkirina kitêba xwe ya bi navê Cenosayda Dawiya Êzidiyan e. Ew berhemê du salên jiyana wê ye di nav êzidiyan de. Niha li Washington'a hikûmeta nû ya Serok Donald Trump han didetin heta mafê penaberiyê bide qurbaniyên wê cenosaydê. Wê digel karbidestên Wezareta Derve ew behs azirandiye. Ew baş agadarin û zanyariyên bi deqîqeya digehin wan û agadarî dest û darê deverê ne. Wan divêt kêmaniyên olî biparêzin lê dibêjin dana mafê penaberiyê proseyek dirêj e. Di kitêba xwe de Dr. Amy aloziyên herêmê di sê pirsên tevlîhev de dibîne. Heza Kurdan ji bo dewleta serbixwe, heza Musulmanên radîkalên Sunnî ji bo damezrandina xelafeta İslamî û ya Amerîka jî ji bo kontrolkirina neftê. Lê gelo kê pîlana serhildana Daeş daişt? I do see evidence that there's outside forces. Certainly Turkey. Ez nîşana dibînim ku hêzin biyanî bi taybet Tirkiye çavê xwe ji Daeş girt. Gelek nîşan hene ku Tirkiye piştevaniya Daeş kir, heta piştrast be Kurdistan azad nebe. Rastiya ku deverên kêmaniyên olî li Muslê, deverên kêşedarên nêvbera Bexda û Hewlêrê de ne, derdê wan kêmaniyan aloztir kiriye û hêşta xelkê wan deveran nizanin ka encamê şerê Bexda û Hewlêrê dê çi be. I think Yazidis will be better with Kurdistan. Ez bawer dikem dê ji êzidiyan re baştir be eger digel Kurdistanê bin, ne digel hikûmeta İslamî li Bexdayê. Lê heta birînewa bêdermankirin divêt Kurd pênasînê bi cenosaydê bikin. Peşîmaniya xwe nîşan bidin ji ber vekişana pejmergeyan û hiştina êzidiyan bêberevanî. û ji bo berevanîkirinê ji wan û avadankirina wêraniya Daeş li dûxwe hêlayî, êzdî û Kristyan û xelkîdiyê tevaya wan deverên du sal û nîva Daeş girtîn, çav li Amerîka û netewê nê girtiye.